Li nava bajarê Efrînê li ser riya Raco li hemberî xwaringeha Gepso otomobîlek hate teqandin. Jêderekê ji nava bajarê Efrînê ji Rûdawê re got, teqîn derdora demjimêr dehê sibehê çêbûye. Jêderên Rûdawê diyar dikin ku tu ziyanên canî çênebûne. Ji dema dagîrkirina Efrînê ve di adara 2018 de bi berdewamî şer, teqîn û revandina xelkê rû didin. Piraniya teqînan li ser destê grûpên çekdar bi xwe çêdibin, ew li dijî hev bi van teqîn û êrişan radibin. Hêzên Rizgariya Efrînê ku girêdayî YPG'ê ye, li ser xeta Ezaz û Mara du operasyon pêk anîn. Di wan operasyonan de 20 çekdarên DAIŞ'ê, çekdarên hêzên opozisyona Sûriyê hatine kuştin û li gor ku hêzên Rizgariya Efrînê dibêjin wan 20 kes kuştine û 17 kes jî birîndar kirine. Her wiha ji sê aliyan ve êrişî bajarokê Mara kiribûn. Di operasyonê de çend pêgehên çekdaran ji nav birine û dest danîne ser du otomobîlên serbazî û gelek çek û teqemeniyan ev dîmenên ku hûn dibînin hêzên Rizgariya Efrînê belav kirine. Şervanên Hêza Rizgariya Efrînê bi hêrsa tolhildana şehîda hertim wê ser dijmin de biçê, wê ti carî di ti cihî de efû nekê. Wina vê em dubare wê sozê didin ku em ê hertim lêdanê me yê heya Rizgariya Efrînê hemû axên dagirkirî wê berdewam bikê. Bi sê baskan ve çûnina me ya li ser noqteyên dijmin çêbû. Bi temamî çeteyên dagirker yên girêdayî dewleta Tirk ên tê de hatin kuştin. Mewziyê wan hatin rûxandin. Bi sîlahên heyî ve lêdana dijmin çêbû û mewziyê wan ser wan de hate rûxandin. Îro careke din grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê û Erebên hawîrde agir berdan çiyayên navçeya Meydana li Efrînê. Dîmenên şewatê taybet ji Rûdawê re hatine şandin. Hûn ê li ser ekranê bibînin, hûn dibînin. Xelkê navçeyê ji ber fişar û gef û tehdîdên grûpên çekdar nikarin agir vemirînin. Roja 24ê Tîrmehê çekdaran û Erebên hawîrde agir berdabûne dar û daristanên heman navçeyê û di çend rojan de bêhtirî 3000 darên bi ber û bi sedan hektar daristan hatibûne şewitandin. Her li Efrînê dimînim çekdarên Silêman Şah ku weke Emşatan jî tê naskirin li nahiya Şiyê ya Efrînê çar rojin bacên nû ferz dikin. Yanî darîbeyên nû bi zorê ji xelkê distînin. Wan çekdaran li gundekî nahiya Şiyê li ser her dukanekê 200 dolar, li ser her malekê 100 dolar ferz kirine. Bi zorê yanî gereke peran bidin wan. Xelk dibêje bêçare ne gilî bikin û gazinên xwe bigihînin aliyên pêwendîdar lê heta niha ew kesên ku bi zorê peran ji wan distînin rê li wan nehatine girtin. Nahiyeya Şiyê ya Herêma Efrînê bi bajarok û gundên xwe ve ji çar rojan ve li jêr gefên fermandarê grûpa Siltan Silêman Şah, Mihemed El Casim e ku bêş û xûkiyeke nû li ser şîniyên vê nahiyeyê sepandiye. Fermandarê grûpa navbihurî ku bi Ebû Emşa tê naskirin, xûkî li ser her tiştî sepandiye. Çalakvan Mistefa Şêxo ku xelkê Şiyê ye, ji tora medyayî ya Rûdawê re hûrgiliyên vê bêşûxûkiyê diyar kirin. Va sê roj ne, çar roj ne dîsa Sultan Silêman Şah bi ser girtiya Ebû Emşê bacan nû li ser navçeya Şiyê û gundewarê wê xist. Ji gundê Aşka Xerbî heya Meraniyê Herda, Hêkiçê, Senar, Anqel, heya Qermîliq Şiyê, heya Turmîşa û gundê Xelîl û Sêşeqela û Erendêva. Ev erma her malek sed dolar û her firoşgehekê mehelkê 200 dolar li wan xist. Şêxo ji Rûdawê re got jî ne tenê li ser mal û dukanan lê li ser bîrên avê jî pêş û xûkî ji aliyê Ebû Emşa ve li ser nişteciyên nahiyeyê hatiye sepandin. Yanî şiyê belkî bi 600 mal e. Yanî bi sedhezar dolar li navçeyê xist. Îdafeten bîrên avê ê ji şeş meha heya niha 200 dolar li wan xistin, 300 dolar li wan xistin û her ê nibîrak nû were kolan 2500 li wan xistin. Yanî heyv hecer û bace nû û heyv nû. Ev dîmen ji nav gundê Hêkiçê ne ku taybet ji bo Tora Medyayî ya Rûdawê hatine şandin. Li vî gundî 80 malbatên Kurd ku nişteciyên resen in, niştecî ne. 10,000 dolar ji aliyê Ebû Emşa ve li ser wan hatine sepandin. Li hember her dukanekê 200 dolar û li hember her malekê 100 dolar hatiye sepandin. 30 malbatên hawirde ji Ereb û Turkûmenan li gund hatine niştecîkirin. Lê bêş û xûkiya wê grûpa çekdar wan nagire. Hisên Omer, Rûdaw. Li kêleka van êriş û nexweşiyên ku li Efrînê çêdibin tiştên xweş jî bêguman hene. Li Efrînê li navenda Barzanî ji bo çand û geşepêdanê dibistanek ji bo 20 zarokên sêwî hatiye vekirin. Deh zarok ji wan bav û dayikên wan di erdheja Cindirêsê de canê xwe ji dest dabûn û ew zarok sêwî mabûn. Deh zarokên din jî yên Efrînê ne. Di dibistana biçûkan de zarok fêrî xwendina û nivîsandina bi zimanê Kurdî dibin. Ev mamosteyeke keç e, wan zarokan fêrî xwendin û nivîsandina Kurdî dike. Fêrî alfabaya Kurdî dike. 20 zarokên ku li wê derê dixwînin gelekî kêfxweş dibin. Dema ku dibînin girîngiya wan tê dayîn û diyarî ji bo wan têne pêşkêşkirin. Her zarokekî ji wan çenteyê dibistanê û gelek tiştên din weke diyarî wergirtin gelekî kêfxweş bûn. Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî navenda xwe li Efrînê vekiriye û gelek xizmetên baş yên cuda ji bo xelkê wê herêma Rojavayê Kurdistanê pêşkêş dike.